Dayikên bi rûmet, gelê me yê berxwedar, ez bi dil û can we silav dikim, xêrhatina we teva dikim. Wekî ku hûn jî dizanîn ku. Wekî hûn dizanin yekemîn mîhrîcana me ya govendê ya jinê ye. Bi rastî jî weka ê ku serkêşê dîlanê û govendê dikirin digotin govend berxwedan e, jiyan e, hebûn e, canê xwe ser vê erdnîgariyê dan. Me vê mîhrîcana xwe li ser navê Şehîd Ferîde Heval bi nav kir. Di şexsê şehîdan de Îslam Heval, Gulîstan Heval, Sîdar Heval, Silav Heval û Sarya Heval em tu car wan ji bîr nakin, bi rêzdarî, bi mînnetdarî wan bîr tînin. Ev şehîdê me do jî serkêşiya dîlanê dikirin, pêşerojê jî ew ê serkêşiya roniya dîlanê me tim û tim ew ê bikin. Em îro vê derê Mîhrîcana Govendê ber serê Çemê Dîcle, ber Sûrên Cizîrê, cihê Mem û Zînê, Cihê ber Birca Belek pîroz dikin. Em silav dikin Cizîr, Kele, War û dilê çand û hunera Kurd û Kurdistanî ye. Govend ji bo me ne tenê dawet, ne tenê keyfxweşî, Ne tenê pîrozbahî ye. Ciwanên Cizîrê, gelê Cizîrê dizane rih û dîroka Cizîrê de govend berxwedan e, govend serhildan e, govend rih e, rihê ku tekoşînê bikaribe carekê dî zindî bike. Bi van hêstan em dibêjin Cizîra ku govendê bîne dest bi dest. Mil bi mil, bi tilî, bi tilîlî, bi xiftan, bi şal û şapik.